Rûspiyên eşîrên Kantona Firatê bi daxuyaniyekê hewlên hikûmeta Şamê yên ji bo gurkirina nakokiyan li Dêra Zorê şermezar kirin û teqezî li ser pêwîstiya hevgirtina gelên herêmê ji bo têkbirina planan kirin. Di daxuyaniya eşîran de hate tekezkirin ku binpêkirina eşkere ji aliyê hikûmeta Şamê ve bi lihevkirina li gel Tirkiyeyê re ji bo ferzkirina aloziyê û têkbirina aramiyê, nemaze piştî têkçûna wê di têkbirina îradeya xelkê Dêra Zorê, Şêx û Rûspiyan teqez kirin ku ew li hember hemû destwerdan û nakokiyên derve ku hikûmeta Şamê û çeteyên wê dixwazin biçînin yekgirtî ne. Rûspiyan komkujiya di hela ku tê de şehîd û birîndar di nav de jin û zarok extiyar hebûn şermezar kirin û bi tawanê neşer pênase kirin. Di dawiya daxuyaniyê de eşîrên Firatê bang li hemû gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê kirin ku bibin yek û piştgiriyê bidin Hêzên Sûriya Demokratîk û Hêzên Ewlekariya Hundirîn. مرتزقة تابعة له والإشراف على إدارة المعارك في مناطق دير الزور.